Şingal. Dibêjin çîroka wê dirêj bû. Nûke her kes pisyar diket Şingal çi lê hat, rewş ya çawa ye. Fermandên Pêşmergeyî li bereyê Şingal dibêjin, nûke li vê deverê her pêngaveka DAIŞ bavêjît tenê bo hindê ye hebûna xwe nîşan bidet, eger bi xwe gelek lawaz bûye di Şingal de. Teb'en Şingarê bajêrekî berfire ye, lê em şên bêjîn pitir 30 bi sadê weko bajêr li destê hêzê Pêşmergeyê de ye. Paş hingî jî ew cihê îstratejî weko dibêjin cihê bilind û canibekê leşkerî berêk dine ve. Yanî Şingarê bi heme bi heme new'ê çekî, çekê hûr û yê gir ya hemiya li bin kontrola Pêşmergeyê de. Yanî ew cihê îstratejiyê Şingarê ku yê tehekim ser Şingarê dikin, Nûke ya destê hêzê pêşmergeyî de. Dema mirov diçîte di nav Şingal de, şînewarên şerê li her cihekî didiyarin. Her hêzek û sengerên xwe, her livîneka bibînin yekser dibîte amanc. Nûke em ê di nav êkê ji wan sengerê ku li hindav bajêrê Şingalê ne. Çekdarên DAIŞ piştî dîdî keşûhewa têk çûyî dest bi teqê kiriye, renge hicûmê jî bikin. Bes pêşmerge wekî dibînin nûke sengere de û sengerê di xwe diparastîne. Amade ne bersîngê we bigirin çi hicûmê bikin çi jî teqê bikin. DAIŞ dest bi teqê kir û pêşmergeyê jî guman dikir ku hêriş bît. Belê pêşmerge bi lêhatiyane rû bi rû wan bû. Lew ne tenê hêriş nekirin, teqe jî ragirt. Ev e jî bi nîşana hindê dihête dîtin ku DAIŞ wekî caran nemaye. Gelek kêmtir bûye ji berî nûke. Eger tu nûke bibînî tu berî nûke bibînî gelek kêmtir bûye. Û eger cihekî hatinûçûnê jî bikin firekî bo firekî eger bişên betaniya bi şevê têxinê yan jî dê li cihekî dî mesela erdî kolin pê re bin û biçin neşin ji ber pêşmergeyê û qenasê di pêşmergeyê hût hişintinekê bikin. DAIŞ di planên xwe de hilbijardên kêm di destan de mayne. Termê ewan li teqrîben 100 metre rebiyekanî ême dûr in. Cewaka baş nebû ême bi başî redman da bebê xesare bebê ew yek pêşmerge ji birîndar bê pênc termî ewan li wê ye û. Li dîv gotina fermandên pêşmergeyî li Şingal, her grûpekê DAIŞ li Şingal şikestin îna sere ray dihête sizadan bi timamî jî dihête veguhastin û grûpekê dîtir ji cihekî dîr û bê ageh ji Şingal diînine vî bereyî. Dîsan fermandên pêşmergeyî dibêjin kontrolkirina Şingal nemaye li hîviya ku Musil û Telehfer bihêne kontrolkirin belku Her gava plan û bernamê pêşmergeyî timam bû, êk ser Şingal bi 21 gund û komalgehan ve dihête kontrolkirin. Yusuf Ehmed Rûdaw, Şingal.